آناتومیا دمسالên zer. Ez yek ji wan kesan filan kes kurê filan kes ji te hez dikim. Li zozanên dilên te xwe bi hêşiniya biharên te hênik dikim. Li cihekî dûr im. Her der çiya. Di tûrikê min de tiştên rast heye. Mîna rê. Ber bi asîmanê te ve difirin pinpinikên zarokê min. û zarokê min salê 4 werselan dişîna binefşan de gelo wêjan diçînin. Ji cihên pir dûr tê maniha. Heya te ji stranên nestrî tune ye. Min wî dengbêjê kuşt. Tenê birîn digot û bi dîrokê nizanîbû. Bi bextreşiya me mî nizanîbû. Piştî ew qas xwînê ez reviyam ji wê beyabanê. Min hemû tiştên zer li wir hişt. Beriya her tiştî îlon li wir ma. Dûvre tu ma. Bila di bîra te de be. Xwe li ber barana te şil nakim êdî. Li vir demsal mirineka bê îman e. Aso naxwên. Baş guhdar bike, aso naxwên. Alo, aso naxwên, alo. Aso. Ji cihên pir dûr tê maniha. Mînak ji çemên dûr herîkîme çavên te. Mînak ji kendalên kûr ketime kefa destên te. Tiştên veşartî dibêjim li ser tarîbûna biriyên te. Xewnên hişk, helbestên giran û derawên ber bi rasî ve diçin dibihêzim. Ji çiyayên me re gulan mezin dikim. Ez im. Belê. Ez şaîr im. Qereçiyê pesnê çavên te me. Mînak bi hêmayên ji ber stêrka maye helbestên lîrik li ser destên te dinivîsim. Mînak newrozan li ser pişta xwe dikim û diyarî serhildanên te dikim. Ez yek ji wan kesan filan kes kurê filan kes ji bo ronahiya şevên te xewnên herî zelal dixim paxila xwe. Kulîlkên xerabê de qormiçînim. Xerab nînim. Min efû bike. Min zêde ji bêbûnan hez kir. Bi rastî tu were ez ê gula biçînim. Ew ê bêbûn ji me hez bikin. Em ê çîroka bêjin. Ew ê şev ji me hez bikin. Kirîvê em ê ji hev hez bikin. Ew ê xalên me çemê çetelê di navbera me de biherikînin. Mînak li ser me wê tiştên biyanî bêgotin. Mînak wê di replîkek tirkî de çîroka me nîvco bihêlin. Li min baş binêre delalê. Rûyê min ji erdnîgariya xwînê pêk hatiye. Dîmenekim ji Kurdistana me. Bêhna sêvek qaçaxim. Li Amûdê fîlmek herî trajîkim. Li min baş binêre. Rojê li ser 4 birînê xezalekê dinalim. Şevê 4 carî destê xwe bi deyn didim kujerên heft rengan. Mehê 4 carî dilê xwe bi deyn didim evîndaran. Kilamê min nemaye qîzê. Min hemû gotinên xweş diyarî hatina te kiriye. Ez yanî bi rastî ez ne ji wan kesanim. Ruhê min qusiye û di bêdengiyeke gulî de hatiye dadûwerandin dengê min. Ji deştan hez nakim. Zêde rastin. Di destanên xwe de ji agirî vêketî ve namirînim. û heta niha bi tu li hengîra xayîn neketime. Li vir ji kesên ku qet nayên hezkirin hez dikim. Li vir li cihên tarî û girtî digerim. Mînak meytekî wendama diriya azadiya binefşan de. Mînak xezelek serbixwe me di daristanê mirinê de. Ez yanî carna bi solên mezin gavên qedexe davêjim sînorê. Hezkirina porê te sûreyên bihuştê li ser dorjaha pişta te dibêjim. û dibêjim divê hinek sûre qet nêfêm kirin ji bo selametiya Xwedê. û şevê li her 4 birînê dîrokê min kûrtêm. Piştî veqetandina payîzekê li pêva ve digerim dîsa. û dibêjim deynê çavên te li hezkirinê min heye. Divê ji beriyên te dûr bikevim.
Ez yan yek ji wan kesên xêr nedî. Van rojan bi piranî li êşê dixebitim. Van rojan bi piranî li êşê û dînbûnê dixebitim. Mînak dil didim goristaneke dirinde. Mînak dibim berbejna janeke zirav.